سرمەستێ ئەڤینم. ئەی هەڤالا ئەڤیندار، توژی وەک من بریندار. کەنگی کو ئەم دگەهێن هەڤ، bi dilxweşî roj û şev. Gul û çîçek geş dibin, dilê daran xweş dibin. Sümbül hawîr dihejin, tev stêrek dirijin. Çiya bilind dibin jor, cihan dibit keskesor. Ba tê bi saz û lîlan, terwende hawîr dîlan. Avên gola didin pêl, rivê rojê dibit sêl. Dilûr kesk û zer û sor, bi bazikan diçin jor. Weke loks û çira geş, ronî didin şeva reş. Pir geş dibin gulê min, tev direvin gulê min. Gul û çîçek ez û tu, qaz û ordek ez û tu. Her du rewşa vê jînê, dengê saza evînê. Ey hevalê evîndar, tu jî wek min birîndar. Werda em herin şoreş, em guh nedin şeva reş. Bibin wek bûk û zava, berî roj herî ava. Perda şevê bê ser me, bext pêwan bî li ber me. Ez têr bibim ji dînê, pîroz bibim vê jînê. Wê hişkedar bibin ter, em guh nadin ceng û şer. Ev çol hemî dibin gul, ji dil diçin xem û kul. Gava te bikim hembêz, bi serbestî herim rêz. Çavên reş û dêm û çen, her du lêvên şekerken. Bidî seyda diyarî, li dil dibî biharî. Ey hevala evîndar, tu jî wek min birîndar. Ka em herin sînema, ji dil derxin ba xema. Ku çav hawîr bigêrin, li her tiştî binêrin. Hene gelek wekî me, belkî zêdetir ji me. Her kes divên azadî, kî naxwazî dilşadî. Rizd û qanûn girêbend, li ber me bûne pêwend. Nahêlin em bijîn xweş, gayê beş û kerê reş. Ew naxwazin serbestî, em jî navên bin destî. Em roniyên navşeva, hev dikşênin kareva. Bi çavan hev dinasin, çi derpê û kirasin. Bi qoziyên du çavan, li hev dikin selavan. Evîndarin netolaz, ji hev re bûne dilxwaz. Karê me bê ziyan e, tenê millet nezane. Evên bûn rêberê me, çi anîne serê me. Dirist nakin evînê, bêmrez dikin civînê. Lê em biya wan nakin, divên dilên xweşakin. Ey hevala evîndar, tu jî wek min birîndar. Ka em herin berçema, bikin govend û sema. Pêlên avê bibênin, xeman ji dil derênin. Li ser qûmê em razin, ne gilî û ne gazin. Dilê me jî pêl bavê, xwe bigihênî peravê. Ew qas teba gir û hûr, dijîn tê de bêdestûr. Ne mela û ne keşe, ev jîn bi wan çi xweş e. Nêr û mêne bêjimar, hemî wek me evîndar. Hinek hevdî dimijin, hin jî hevdî dikujin. Ev cihana hemî av,
nayên hejmar ên di nav. Hinek têne peravê, xwe tavêjin ber tavê. Lê em tevan dikujin, xwîna wan em dimijin. Ku keysa wan li me tê, nadin kesî firsetê. Kengî ew me dibênin, divên me da qurtênin. Candar hemî wilone, kir û gayê silone. Tiştên xweş ku dibênin, dixwazin da qurtênin. Ev jîna bê ser û bin, hinek tên û hin diçin. Wekî me tev nezanin, sermest û cangiranin. Em ji ku tên diçin ku, bersiv nayê dayîn zû. Dema çê dibin şebeş, bi me çi qas dibin xweş. Mirîşk diçî çi dixwî, tu jî hêka wê dixwî. Em tev xwînxwer û xwînmij, ma kî heye dilpaqij? Em jî weke gur û ker, tev goştxwer û giyaxwer. Êrîş dikin derê hev, geh bi roj û geh bi şev. Dilên me reş û tarî, cihan bû yekî karî. Tev pêxwasin wek qedê, em tev guh nadin Xwedê. Tev har û dîn û gêjin, em nizanin çi bêjin. Eger Xwedê me rakî, dojeh têra me nakî. Lê ku wekî mehkemê, ewî herî cehennemê. Tiştê bi me ew dikî, li ser me derew dikî. Nizanî me ji ku tînê, çawa me tînî jînê. Ev jîn her dem hebûne, ne ji Adem çêbûne. Jîndar hene her û her, çi ên hişk û çi ên ter. Weke ava çemê zê, hinek diçî hinek tê. Ey hevala evîndar, tu jî wek min birîndar. Ka em herin ser çiya, li ber lat û sergiya. Rûnin ji hev bikin pirs, çi ne evên hûr û girs. Hin stûr û hin zirav, ne dê heye ne jî bav. Evlat çima wer stûr, zixur çima wilo hûr. Dibin me re ava çem, berjêr diçî lemelem. Ew jî wekî min û tu, ji ku tên û diçin ku. Em tev sazin dijînê, dilbijokên evînê. Me hevdî kiriye hembêz, di hebûnê bûne cêz. Sermiyanê me ye jîn, kara me ye ev evîn. Me perdên reş dirandin, sênc û çeper çirandin. Em naxwazin zordestî, me tim divê serbestî. Evîn şerab qedeh lêv, jin bexçeye tu jî sêv. Derê bexçewbeke zû, daram û simdev û rû. Her du lêvan bidin hev, birî li me bibî şev. Serxweş bibin bikem bin, wek menîce û bêjem bin. Porgijgijî devgerêz, lêv û zenî bibin mêz. Şermê bavên berderî, bibin hov û serserî. Mey ji lêvan binoşin, vê jînê xweş bidoşin. Şaşê bavêm li ber pê, ne kiras û ne derpê. Bibim qeşmer herim bêm, bere ez bêm evê kêm. Çavan bigirim herim dûr, nav gomanên pir û kûr. Herim binê boğazê, belkî bigihêm daxwazê. Di nav pêlên pingavê, belkî herim peravê. Perdê ji ser xwerakim, da bizanî çi pakim. Ey dawera evînê, ken şeker û şêrînê. Veşartiyên hebûnê, berçavên peydebûnê. Min rakişîne banî, bi min bide xuyanî.
سەیدا چییە دبێژی لخوا دکی سەرگێژی ئەف تەوشە پرسیارە نە نوژەنە کەڤنارە نە جزیری نە خانی کەسی بەرسڤ نەزانی سەد وەک فەقیە تەیران دڤردەمانە حەیران پڕ دژوارە ئەز بێنی نە سەری و نە بینی نە ئەڤ شەڤ و نە ئەڤ ڕۆژ نە بهشت و نە ژی دۆژ نە دەسکەرا کەسینە نە وەکو کووپ و مسینە چ هاتن و چ ژی چوون هەردەم هەیە ئەڤ هەبوون وەرفەلسەفا نوو بخوێن زانی کیە جەگەرخوین